Sufrgete Huner. Wekî ji nava rûpela Sufrgete Huner jî tê fehmkirin, ev ked piranî li dor mafên jinan digere. Sufrgete. Derd, maf, xwezî û xeyalên me jinan bi benikên rengoreng û neqş dikim û ji hiriyên kulavê bi bêkevne çêdikim. Heta niha ji bo min bi tenê wekî hobî û hobî bû lê min xwest ji ked û hezkirina xwe pere jî bi dest bixim. Niha li ser Instagramê bi navê Sufrget Huner rûpela min heye û bi riya vê rûpelê karên xwe parve dikim û difiroşim. Deverên hûn jî di nav rûpela min de bi ked û hezkirina min ve hatiye xemilandin bigerin.